Belê, dersa me ya duduya, îja em ê tîpên yanî herfên erebî 29 herfî wî bi rêz bi gorî sira wan dora wan û carekî jî tevlihev îja ne bi gorî dorê wî lewra kelîmeyên erebî ayetên Xwedê an jî dua herf giş bi rêzê de nayêne yanî elîf dûra bê dûra tê dûra sê nayê. Tevlihev tê. Car heye yê beriya her tişta tê. Car heye waw beriya giştî de tê. Bi vî şeklî em ji herfa tevî hev bikin, em herfa ji hevdu nas bikin an na. Mesela em ê bêjin va elîf, dora tu yê bêjî bê, dora tu yê bêjî tê, eva sirayê de tu dixwînî diçî. Îja li vira tu em ê tu dê elîf, dora lam hatî, lam ha va li vê dera ye. Îja carekî di rêzê de em ê ezber kin, cara duduya jî em ê herfê xwe tevî hevdu bikin. Ka em herfan nas dikin an nas nakin yanî şeklê wan, navê wan di mêjiyê me de ciyê xwe girtiye an na. Ne ku em ê hema tim rêzê de bixwînin herin. Me gotibû çi? Me got pêşî navê herfa, dûra şeklê wan em ê di mêjiyê xwe de carekî Bidin ezberkirinê ku em li ku wê herfê bibînin, serî dabe, ortê dabe, dawî dabe ferq nake, em wê herfa xwe nas bikin. Belê li vira me got çi rêzê de ye, elîf, bê ye, tê ye, sê ye, cîm e, hê ye, xê ye, dal e, zal jî wekî sê bi serê ziman tê xwendin, rê, zeyn, Gayet tenê ki zirav tê xwendin, sîn, şîn, sat, dot ji dalê qalintir tê xwendinê, tê, zê, zê jî ji zeynê qalintir tê xwendin. Eyn, xeyn, fê, qav, kaf, lam, mîm, nûn, hê, waw, lam, elîf, yê, yê. Îja em binê ku tevî hev em çere bixwînin. Em îja dikarin ji vir de bixwînin. Zê, zeyn, Sê, rê, tê, fê, elîf, lam, hê, yê, qaf, yê, xê, sad, dal, bê, mîm, waw, lam elîf, hê, şîn, xeyn, dat, zal, tê, nûn, cîm, sîn, eyn, kaf, fê, Tê, rê, sê, zeyn, zê. Yanî tevî hevdu wextê te xwend ya ji te herfekî li kê derê dît gere di mêjiyê te de şeklî wî navî û sekinî bin. Eyja di ewê de di xwendina Quranê de di xwendina dua de ayetan de jî herf tim di serî de nayênê û tim tek jî nayê nivîsandinê. Car heye herf di serî de tê, serî kelîmê de, car heye di ortê de tê, car heye di dawiya kelîmê de tê. Wê çaxê jî em ê dîqat bikin ka herfa me di serî de çawa tê xwendin, di ortê de çawa tê xwendin û di dawî de çawa tê xwendin. Em ê li elîfê binê. Elîf tek wiha tê nivîsandin, lê di serî de, di ortê de, di dawî de jî wiha tê nivîsandin. Bê dîsa wisa tek wekî li jor me dîtibû dersa yekem da jî bê tek bê nivîsandin waye lê di serî da di ortê da di dawî da jî wiha tê nivîsandin her wiha tê jî sê jî bê û tê û sê û nûn avana di serî û ortê da wekî hevdu tên nivîsandin em ê tenê wan bi nuxta bizanibin bê nuxteyekî li biniyê tê du nuxte li ser e sê sê nuxte li ser e nûn nuxteyekî li ser e. Bi nuxta meriv ji hevdu naskî şeklê wan di orte û dawî de hema hema wekî hevdu tênê ew di bîra we de bi. Belê cîm di serî de ortê de dawî de Cîm û hê û xê jî wek hev tên nivîsandinê her wextî bi nuqte em ji hev nas dikin. Cîm nuqteyekî di binî de ye, hê bê nuqte ye, xê nuqteyekî li ser e. Dal û zal jî wekî hevdu ne. Dal bê nuqte ye, zal bi nuqte ye. Rê û zeyn wekî hevdu ne. Rê bê nuqte ye, zeyn bi nuqte ye. Sîn û şîn jî wekî hev in. Şîn sê nuqtê wê heye li ser. Sat û dat jî wek hev tên nivîsandin. Dat nuqteyekî li ser e, tê û zê jî wek hev tên nivîsandin. Zê nuqteyekî ser e, tê bê nuqte ye. Eyn û xeyn jî wek hev tên nivîsandin. Eyn bê nuqte ye, xeyn nuqteyekî wî heye. Fê û qaf jî hema hema wek hev tên nivîsandinê. Fê nuqteyekî li ser e, qaf du nuqte li ser in. Kaf serî, ortê û dawî de nivîsandina wê rind bala xwe bidinê, rind ezber bikin mîm, wisa lam me got, mîm, nûn, serî orte, dawî, hê, serî orte û dawî de wiha tê nivîsandinê, waw li her derî wekî xwe tê nivîsandin, yê tek bi wiha tê nivîsandin û di serî de du nuqte li binî, di ortê de du nuqte li binî, dawî de dîsa wiha bê nuqte, car jî heye bi nuqte tê nivîsandinê. Em wan şeklê wan eger daxilê xwe de bihêlin, yanî herfa me di serî de, di ortê de, di dawî de çawa tê nivîsandinê em rind bala xwe bidinê, rind şeklê wî ezber bikin, di mêjiyê xwe de bi cî bikin, wextê me ev ya ev dersa duyemîn herf di serî ortê dawî de çawa tê nivîsandin me ewî di mêjiyê xwe de rind ezber kir, êdî em rehet rehet dikarin derbasî xwendina Quranê bibin. Hûn dibînin ku xwendina Quranê Pir zor nine, însanê bixwaze Quranê bixwîne, salê wî çi dibe ew dizane, Xwedayê Teala alîkariya wî dike, jê re hêsantir yanê rehettir dike.